Berî me em dixwazin çend tişta ji hevûdinê re bêjin. Dawa me dawa 124 000 pêxemberî gelî bira. Di vê nuqtê de şek û şipa me tune yanî. Ev birayê me nê ku xwîna xwe rijandinin şehîdê herba Bedrê ji boyê çi şehîd ketinin birayê me yê Cengîz jî gelî bira ji boyê wê rê ji boyê wê dawê şehîd ketî gelî bira. Di herba Uhudê de şehîdê Uhudê ji boyê çi dawê ji boyê çi dozê xwîna xwe rijandinin şehîd ketinin şehîdê me jî gelî bira xwîna wan ji boyê wê dawê ye ji boyê wê rê ye bêşek û bêşipe dawa ku îro me pêgirtiye doza ku me îro pêgirtiye daw û doza Uhudê ye. Dawa Resulullah aleyhissalatu vesselam e. Dawa me dawa hakimiyeta dînê Xwedê, hakimiyeta Qur'anê li ser rûyê erdê ye. Dawa me ev e, fikra me ev e, riya me ev e, doza me ev e. Sehabiya Ala tewhîdê sancaqa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah çawa daniye me jî Musulmanê vê esranê me jî bi wê sancaqê girtiye em dibêjin gelî sehabiya ya Resulallah aleyhisselam ew da û doza ku we pê girtibû û we li serê mucadele kir, îro warisê we em in, me bi wê dawê girtiye, em wê da û doza we dimeşînin. Û weka we ku lazim bike, we çawa ji Mekkê hîcretî Medînê kir, em jî ji hîcretkirinê re hazir û amade nin. We çawa di Bedrê de şehîd da, îro em jî ji şehîddayînê re hazir in amade nin. We çawa di Uhudê de şehîd da, em jî ji boyê vê da û doza we ji dayîna şehîda re em amade nin, em hazir in, bi viya jî em rûsipîn in, em serbilind in, em bi kêf in, lewra dawa me dawa Îslamê ye, dawa Resûlullah aleyhîsselatu weselam e, dawa 124 000 pêxembera ye. Umîda me, hêviya me ev e ku em ji vê dawê neqetin, em dawa wan birayê xwe, Doza van birayê xwe em bajon. Xwedayê Teala şehadeta wan qebûl bike. Ya Rebî tu şehadetê têxî nesîbê me jî ya Rebî. Tu me ser wê serbilindî weka van birayê me bi şehîdî tu me bibî huzûra xwe ya Rebî. Amîn welhemdulîllahî Rebîl alemîn. Ji ruhê 124 000 pêxembera re, ji ruhê şehîdê Îslam û Quranê re, ji ruhê birayê me nê şehîd Cengîz re El Fatiha.